Belê temaşevanê hêjayê diyê ve qedere temaşa bikin. Terş û kewal, paz, çend xêr û bereket e. Caran her malbateke xwedankerên pazîban digot neve malbateke xanedan û hebûye. Lê ev bêguman rizqa jî li balaya veder nîne. Li vê dawiyê taya xwînberbûnê li pazî li kirnokê nûjê bi guhêt pazî ve an yê heywanî ve hosa bawekê berbelav belav dibe êdî mirovan tûşî nexweşiya xwînberbûnê dike ku nexweşiyeke gelekî kuşinde ye. Têçûna wê gelek gelek e û bêguman derfeta çakbûnê jî gelekî kêm e. Lewra bihîviya her kesek xwe biparêze bi taybetî xwedanên terş û kewalî ew ên hecgoştî dikin û goştî dikirin. Bêguman civaka me bara pitirê hecgoştî diket. Lê giring e bi hestkarî teamulê digel vê pirsê bike ji ber ku niha rewş hestkar e. Mêvaneke min yê hêja heye. Birêz Diktor Bextiyar Ehmed Reşîd, Rêveberê Rêveberiya Karûbarên Xweparastinê li Parêzgeha Duhokê û li Duhokê digel me ye. Diktor dema te baş be. Êdî Duhok bi rastî jî ev çend halet çêbûne, haletên mirinê çêbûne û niha jî kî xelik li xestexanê hatiye razandin. Kewata doktor bo wisa berfireh bû? Dembaş spas bo wê raportê û dîvçûna hebû vî babetekê gelekê giring. Nesaxiya ta xînke berbûne ku yek ji nesaxiyên vayrûsî ye yê hevpişk Di navbera mirovî û ajalê de ku dibîte egerê wekî te amaje pê kirî ew girniyê di pişta guhê de ew girniyê di heywanî de ajalî de eger hat û ew kesê serederiyê li gel vî ajalî biketin bi şêweyekê neyê dirist yan vekuştina wî yan jî piştîngî serederî li gel goştî biketin û birînek li dev bît yan jî her egerek bîtin ku pê ve det em şê mijnê têkel bîtin bîte egerê hindê ev mirove tûşî vî vayrûsî bîtin û tûşî metirsiyê bibîtin. Em wek Rêveberiya Giştiya Saxlem ya Dihûkê û Rêveberiya Xweparastinê eger hat û nesaxekî nîşanên tay em bêjinê çûka ve nexweşiyeka vayrûsî ye ya vayrûsî ta lê peyda dibin ew destpêkê piştî nîşanên xînberbûnê an jî nerawistanbûna xînê eger hat em hatîne agahdarkirin em dem li dest pêrabûna radibîn. Êkî şiwa de ye nimûne têne wergirtin ku piştrastbûn ku ev e egerê wê ev ev vayrûse ye çîte ser taqîgeha navendî li Bexda. Piştîngê hem em agahdariya rêveberiya veterinerî dikeyn ku li filan cihî me kesekê hey gumana lê hey ev nesaxiya peyda bûyî dîvçûna wê bikin. Spasî ve rêveberiya veterineriya Dihûkê bêjin pêngavên gelekên kara û yê li dem li dest wergirtin Va roja ku va li ciha çunku ev e em bêjin ev e nexweşiyê duyê ye li cihekê nêzîkî êk dewrûberê êk cihek ye yê cografî em bêjîn ku tûşî vê nexweşiyê bîtin. Ev e jî nîşane hindê detin ku ev girniye li nav van ajala de ya belav e. Ew karê tête kirin cihê supasiyê ye ku bo hindê rêkê li va girniya bigirîtin ku çunku jêderê esasî, jêderê serekî yê vê nexweşiyê ev ajalan e ku bihte kirin. Eger hat û kesekî serederiyeka neya dirist li gel ajalî kir, yê şehrezane bît an xwe birîndar kir, bîte rêka hindê ku tûşî vê nexweşiyê bibîtin. Belê diktor, helbete ji bîra me tê em zarok bûn, helbete em gundî ne. Diktor manê me ji serederî gel vê pirsê kiriye. Ev nûje kirnîkê bi guhên pazî ve hingî xelkî lê vedikirin, dest lê vedikirin da gelek zirarê ber pazî negehînît. Kewata geleka metirsîdar e. Êdî ewî kirinî nabî tu hîç rengekê dest bo bête birin. Dibe xudanê pazî bin li çiyê, li dûrê gona, li dûrê bajaran, li cihekê saxlem lê her metirsîdar e weko te gotî. Ev kiriniyê ye, ev nûje ye, ev vî derdî belav diket. Kewata diktor. Ji bo bîneran taybetî xudanên terş û kewalî ne wan, ew ê goştî dixwin. Tu zanî civaka me bara pitirê goştî dixwin. Hema li Duhokê dibe rojane bi dehan tanên goştî bêne firotin. Kewata bi giştî gelo pêwîst e çawa teserifê gel vê pirsê bikin? Astê metirsiya vê nexweşiyê jî çawa ye? Belê tu rast bêjî yanî êkî ji xwe eku dibêjin rêriyên biçîkî niye me hemiya kiriye em hemî gundewar bûne gunda gel ajalî da tiştekê gelekê siruştî ye. Lew em nabêjîn hemî ajal an hemî ew diyê yê yê me tirsîne nêzîk nebin ne em bêjîn eger hat û ev vayrûse pirêka va girniya berbelav bîtin Rêkarên xweparastinê yê tên, rêkarê wan girêdayîne bi rêveberiya veterinerî ve ku bi spasî ve karekê kara û gelek cihê xwe de kirî. Metirsî kengî peyda dibîtin, eger hat û kesekî bi şêweyekê neyê dirist vekuşt, yan jî xwe birîndar kir li demê demê bi serjêkirinê yan jî dema serederîkirinê eger hat û goştê yê pîs bîtin bi va girniya ve an jî vî vayrûsî ve da. Yan jî eger hat û. Êkî destê twî birînek lê bît yan şeqek lê bît ku bîte egerê hindê xîn yan ew avêtina leşê heywanî li gel xîna wî de têkel bibîtin. Lewran bêjîne wan her kesekê şûlê qesabiyê diketin, baştirîn cih bo serbirîna ajalê qesabxane ye. Me serbirxanê yê fermiyê teyn yê rêk û pêk ku rêkarên pêtivî pê de têne kirin. Eger hat û bo çi egerekî bît her çend em li gel hindê nînîn, eger hat û ku ajalekî ser jê ket li dervey serbirxanê de yê hişyar bîtin çi birîn li destê twî nînin yan jî çi erdekî wesane bîtin ku bîte metirsiya hindê xîna vî ajalî yan avê twî yan paşmayê twî de ku têkelî wê birînê bîtin yan jî destê xwe birîndar kete bi kêrê bi çi rêkekê bîtin. Ev ê heman şêwe em bêjîne ev ê kesê serederî gel goştî dikin. Belê komalgeha me yanî gelek xelk hez goştî diketin, rojane goştî gelek dixwin û li mala û 40 qese 40 xwaringeha jî bîtin. Ew kesê serederiyê gel goştê xav diketin, pêtiviyê piştrast bîtin çi birîn li destê wî da nebin yan jî çi erdekê wesa nebîtin ku ew xîn û ew ava ji ber goştî têtin gel xîna wî têkel bibîtin. Eger hat û cihekê birîndar bîtin çi plasterek bîtin kar bînît yan jî destkêşa her çend de destkêş gelek başin ferem bihête bikarînan li hemî wexta. Eger hat û xwe serederiyê gel ajalê jî da bikin geleka fere destkêş bêhne kirin destkêşê qayim bin ku nebîte egerê hindê eger hat û tûşî xînek yan tiştekî bû jî têkelî xîna wî leşê wî da nebîtin. Çunku rêka serekî ya veguhastina vê vî vayrusî ew e bihêtin ev girniye we da ku gel xîna mirovî têkel bibîtin. Her wesa eger hat û ev nexweşe li nexweşxanê jî hate nivandin ku vêre da erkekê dî girê da me ve em nehêlî nav nexweşxanê jî da belav bîtin bo karmendêt me bi bara pitir û bo xelkê dî jî ew ê serederî Doktor yani eger nexwazme ev goşte xwe neket kesekê bi ev goşte heywanekî bît ku helgirê vî vayrusî bît. Gelo ew goşte bi kelandinê tê te ku ew vayrusa bi kelandinê a goştî tê te ji nav birin û astê kelandinê pêwîst e çend pile bît. Belê, bi şêweyekê giştî bara pitir ji vayrusa eger pila germê ji heftê pitir lê hat, ev vayrusa ji nav çin. Lewa kelandina goştî ku rêkareka geleka ya ya karaya ku xelkê me bi kar tînin bo zatxwarinê tişt baş tête kelandin geleka baş e. Em şên bêjîn ji navbirina vayrusî diketin. Bes me tirsiya tê de demê goştê xav, hêşta goşt nehatiye kelandin serederî gel tête kirin. Gelek xelkê me dê goştê betin bijîn rankekê birî an jî parçeka goştiya birî dê li mal qet qet ketin. Ev ê vêre de vê gelekê hişyar bîtin. Çi birîn li destî nebin yan jî çi nîşe an jî çi şeq şe destî nebin. Eger hat û destgûrkekê baş bikete ber xwe baştir e çunku eger me tirsiya here heyv kêrke destê xwe birîndar kir wê de wê govê de têkelî çêd bîtin. Lewa eger hat û birînd bû ekser goştî bi dete rexî destê xwe baş bişûtin û paqij ketin û girê detim şêwekî ku xîna an jî ew ava ji ber leş goştê xav têtin têkelî leşê wî da nebîtin. Belê kewata goşt bijartin baştir e an kelandin di vî demî de doktor? Her çi goştekê ku em bêjin pirêka germê pête çareserkirin yan kelandin yan bijartin ku bijartin jî pilawê digehîte pitir ji heftê digehîte sedê pitir de ya kara ye. Bes goştê xav metirsiye goştê eger hat û ev ajala yê yê nexweş bîtin yê helgirê vî vayrusî bîtin metirsiye. Bes goştê bijartî an goştê kelandî metirsiya wî geleka kêm e û em şên bêjin yê saxlem e. Belê doktor, em hîvîdarîn serinca te bo xelkê Duhokê geş bît hemûyan, heta xwedanên metaman, xwedanên çêjxanan, kebabçiyan ew baş teamilê gel goştî dikin, tu bilû tiştêtan tu zanî. Bi hêviya destkêşa bikenê kavaniyên malê, êdî bi giştî ji bo ku li vê nexweşiyê dîr kevin. Bêguman ewa te gotî zêdetir rênimayî bûn û rênimayê nûjdarî bûn, taybetî aliyên peywendîdarên Duhokê temaşevanên ja. Helbete spas bo birêz Doktor Bextiyar Ehmed Reşîd, Rêveberê Rêveberatiya Karûbarên Xweparastinê li parêzgeha Duhokê. Gelê spas doktor.